Yanî DAIŞ bû. Em hatin vê de. Zaten DAIŞ kişandibû. DAIŞ hat vê derê kir. Paşan heval hêriş kirin, heval vê de. Heval 33 çete kuştin. Sê hevalî DAIŞ têk şikandin. والله. Ev der mektepxane de. Yahudi desti peşmerge gerilen HPG hocası verdi. Tamam. Dakika. Saat 12 şev em zanin îro saet 12 şev hem Tilwer hem mekteb xwarê êrîş çêbû. Êrîşekî giştî bû yekî mezin bû bû ku bên Kerkûkê bigirin. Tilwer wana giştî nexistine destê xwe hem mekteb xwarê diketin destê wan. Em jî vê derkê bûn vê derkê wekî cepakî şer bû. Di wî şerî de em jî di nav de bûn qederek şer çêbû. Cephe şikestibû em heta gihîştinê kê hinek cephe berfere bû şikestibû. Ew piştî cephe şikest bû Şingal. Kîjan cephe bûn? Ew milî cephê milî ey mektebxanî şikest. Hem milî cephê Tilwer dişikest. Di vê derkê de şerekî dijwar çêbû. Hem sîs bû hem baran bû. Di vê derkê de DAIŞ'ê hem wekî ji xwe re firset dît û êrîş kir. Êrîşê hem ser.